Danasîna pirtûkan. Pirtûka sakîne cansiz, jiyana min her tim şer bû. Ev pirtûk ji du cildan pêk tê. Di naveroka pirtûkê de wiha hatiye nivîsandin: Ji hêza jinan tirsiyan. Kîjan rastî di giyana serdestan de tirs û xof ava kir? Kîjan rastî? Destpêkê jinê bikujin digotin. Belê, nepeniya di dîrokê de veşartî jî di vir de ye. Ji hêza jinan tirsiyan. Ji têkoşîna jinan a bi berxwedaniyê mezin bûyî tirsiyan. Ji wê sekna bêhempa û giyana têkoşer a sakîne tirsiyan. Ji ber ew xwediya nirxên civakiyên dîrokê yên veşartî û nepenî bû, jê tirsiyan û êrişî sekn û giyana jina li hember jina kole û paşveroya ku pergala zilamê serdest ava kiriye, kirin. Ne hêsan e ku mirov vê rastiyê wisa bixwîne û binivîsîne. Lêbelê ev jî hesabxwestineke dîrokî bû. Cotmeha 2015 ji Çapxaneya Azadî çapa yekem, herûha sala 2017 ji Weşanxaneya Şilêr çapa duyemîn a pirtûka Jiyana min her tim şer bû derket.